Belê temaşevanê hêja êdî dîmenê siyasî li Iraqê bi vî awayî ye. Te dît Emar Hekîm dibêje em ditirsîn her kesekê dî kandîd bikin ji aliyê Sedr ve bihête redkirin. Bêguman li lîjneyê jî pêkîna ji bo gotûbêjan di gel aliyan ji xwe berdewam gotûbêj tê nekirin. Lê bi awayekê konkretî der encam nîne bizan bîn gelo wê rewş berevkî ve biçe. Hevint Beyar ew mamostayê zanîngehê ye ji Duhokê mêvanê min e. Kak Hevint dema te baş be. Ekîd hîn kesên akademîsyen baştir rewşê dişopînin û lêkdanên cuda cudatir jî bo dikin. Ew dîmenê siyasî ku li Iraqê dimeşe û bi taybetî jî di nava mala Şîeyan de ku heya vê gavê negeştine rêkeftinekê bo destnîşankirina kesekê bo postê serekwezîrên Iraqê ku elind û hêvî jî bêguman tu dibînî berevkî ve diçin. Tu çawa vê rewşê dişopînî? Belê roj baş. Bi rastî jî pirsgirêk li Iraqê zor aloz bûye û arîşa master ew e ku gapek yan jî lihevdûrketineka tund ya ya qol di navbera hemî aliyên siyasî li Iraqê peyda bûye û bi taybetî jî di mabeyna her du Balê dibêjî niyet yê şîa da ku ez dişêm bêjme cenabê te ku heta ku gehiştiye mistewayekê gehiştiye mistewayekê kesokî yê hesasiyet mabeyna berêz Sadr û berêz Malikî de lê ev pirsgirêke dê heta çi dem û çenda dê wisa dirêj bîtin ez wasa teweqe dikim ku bo wextekî dirêj dê hikûmeta karbirêker her Hikûmeteke karbirêker bît li Iraqê ta ev hemî layene rêgeçareyekê dibîne ber û li hevdu nêzîkbûnekê yan jî nuqtekê bibînin, xalekê bibînin ku bigehne hev û van pirsgirêkan bi şiklekê aştiyane, ez temenna dikim bi şiklekê aştiyane hel bibin û bibîte egerê teşkîlkirina hikûmeta dahatiya Iraqê û danana Serokkomarê nû yê Iraqê. Belê îdir kak Hemid em rojane bi saetan rewşa Iraqê dişopînîn. Bi salan e em vê rewşê dişopînîn. Ev pêvajoya gelekî bi zehmet e. Bi zehmettirîn pêvajo li Iraqê pêkînana hikûmetê ye. Ku bêguman li 2010an gelek rewşa ku vê gavê bû lê niha rîkorda 2010an jî şikandiye. Ev e bû 10 meh in hêjta hikûmetek pêk nehatiye û elin jî diyar nîne. Li gor ku pêştir hatibû belavkirin sibehî Civîna parlemanî dê bête encamdan, serokomar dê bête diyarîkirin, ew jî dê kesekê rast bêrît bo pêkînana hikûmetê. Ji xwe bo pêkînana hikûmetê çarçoveya hevbendî şansê wan heye, ewan kesayetiyek destnîşan kiriye. Kewata bi dîna te ev prosesa wisa bi sanayiyê bi rê ve biçît gelo? Bi dîtina min hîç bi sanahî nîne ev prosa wisa bi sanahî bi rê ve biçîtin. Çunku wekî me hemiya ageh lê heye, me ageh li rewşa ya ji hemiyê giringtir cadeyên Iraqî heye. Rast e ku Sadr ji Sadr bi kutla xwe ve û bi endam parlemanê xwe ve ji parlemanê Iraqê xwe vekêşaye. Lê ev e mana hindê nîne ku Sadr ji prosa siyasî hate vekêşan. Sadr ji Parlemanê Parlemanê Iraqê xwe vekêşa bi 73 parlemantarê xwe ve, lê belê me vêt û me nevêtin Sadr xwedanê cadeya Iraqê ye. Ev ca ez wasa hizir dikim her şûlek, her prosek, her pêngaveka siyasî di vî wextî de bihête havêtin, divêtin bi razemendiya Sadrî bît. Ev ca bi her şiklekê Sadrî razî ken. Û ez wasa wasa teweqe dikim, ez wasa dibînim ku her kandîdekê tî ji layê îtarê tenfîdî çarçêwa hemahengî di nav parlemanê Iraqê de bêhde danan Sadr dê dê zid bîtin. Vêca ez wê temennayê dikim ku ev gapa, ev li hev dû dîrketina ga hinda qol, hinda tund, hinda ya gehiştiye ser mistewayê hesasiyet navbeyna hemî aliyên siyasî yên Iraqê de peyda bûy bi taybet Şîa de rêgeçareyek bihte bihte dîtin eger ne ez wasa hizir dikim ku ev 10 mange dê 10 mangê tijî vekêşin û dê 10 mangê tijî vekêşin û hikmeta Iraqê nahête. Belê, elbet di nava hemû aliyên siyasî yên Iraqê de nakokî hene lê aliyên siyasî yên Iraqê hevdu dibînin bo nimûne partî û yeketî hevdu dibînin, serkirdênan hevdu dibînin. Bo nimûne di nava Sunniyan de hevdu dibînin êdî danûstandin hene. Lê di nava Şîeyan de Sedr û Malikê ku du cemserên serekî yên çarçovê û teyarê Sedr in hevdu nabînin, her hevdu qebûl nakin. Te dît Nûrî Malikî destê xwe da keleşê berî yek du rojan. Êdî weke te gotî rewş bi vî awayî ye. Bi dîtina te heger bi rewş bi vî awayî bît gelo hikûmeta Kadimî wê berdewam bît û Kazimî şansê wî di çarçovê van guhartinan de çawa ye? Ev redfi'lê tund ku Sadr bi şiklekê direct meseca dihine dîtin û hezareha xelkê virê dikete ser ser bînayetê Parlemanê Iraqê û xelk çine nav de wekî dîmenan de diyar e li ser şaşa Kurdistan 24 û piştî hingî li heman wext hindek wêneyên Malikî li sosyal medyayê belav bin ku dest havêtiye çekî yanî ku em dihazirîn eger tu şerî bilivînî em jî çekî helgirîn. Ev e hîç manayeke ez hîç yê geşbîn nînim di van van herekatên va her du aliyên siyasiyên şîî de. Lê tiştekê dî yek zorê giring heye ji bîr nekeyn. Hindek destên derekî jî li van li pişt van her du kutlan hene. Bo nimûne bêjime te Îran sorosor li pişt Malikî ye û dijî Sadrî ye. Lê ez çêdibîtin Îran jî êkiş wan faktera bîtin ku hevdu qebîl nekirina Malikî û Sadrî sebeb ew bin. Û sebaret pisyara te ya ya duê an jî beşê duê ji pisyara te li ser ya hikûmeta Kazimî, ez teweqih dikim hikûmeta Kazimî dê bo maweyekê zorê dirêj nûke ku em bêjin hikûmeta karrêker dê ya berdewam bîtin ta em cadeya Iraqî û digel aliyên siyasî û digehne rêgeçareyekê bo bo damezra yan jî bo pêkînana hikûmeta dahatî ya Iraqê. Bes ez tasewir dikim dê wextekî zorê dirêj pê veçîtin û wekî cenabê te pêştir amaje pê kirî ku rîkorda 2010 şikand beş ya ji min were dê rîkordeka ev cure rîkordeka yanî rîkordek hête şikandin ku çi cara nehête şikandin dê hin Belê dibe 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 ev rîkorda heta bi çîtekî têba gîn jî kak hevint yanî dibe salek jî pêtir pê biçe êdî ev Iraq hemû tişt mutewaqe ne wisa ye. Di Iraqê de. Berhal gelê spas birêz Hevint Beyar mamosteyê zanîngehê li Duhokê vareke xweş rojeke xweş.